Evîn? Evîn çi? Evîn Yûsêf. Ez bêm hejmartin hebê baştir e ji ber wisa ha? Te Niha du çi karê werê meşandin de pêwîst e rêxistinek jê re hebe. Karekî ne rêxistinî mecbûr e tu encamên berbiçav nagirê dest. Ji loma wek ragihandina azad yanî wek rojnamevanê Rojava pêwîstî dîtin ku saziyek giştî wek sêwaneke giştî ji bo rojnamegeriyek li hundirê Rojava û Bakurê Sûriyê hebe. Ji loma Yekîtiya Ragihandina Azad hate avakirin di sala dawiya 2012 de û dem bi dem gorî pêwîstiyên merhelê xwe ava kir û xwe amade kir. Niha jî ji xwe îro kongrê çaremîn e niha li dar ketiye. Ji xwe her sal gorî pêwîstiyên merhelê, gorî destpêkê di asta em bêjin wek Herêma Cizîrê de bû, piştre bû di asta Rojava de ser sê kantona, di kongreyê sêyemîn de wek di xwe gorî asta Bakurê Sûrî giştî xwe organîze kir û karê xebatên xwe dane meşandin. Niha herî dawî çawa em ragihandineke azad, ragihandineke ku dengê civakê ye, em bidin naskirin û bi rojnamevana ve jî bidin naskirin ku karibin ser wê gav bavêjin. Wek em bêjin û him leşkerî him siyasî him civakî elaqat hatin avekirin. Derfetek ji bo rojnamegeriyeke azad were vekirin ku kar û xebatên xwe bidin meşandin. Niha di şoreşa Rojavayê Kurdistan de gelek şoreş em karin bêjin yanî ne tenê yek şoreş e ku gelek xwe azad bike derket. Na. Di hemû milên civakê de şoreş hate kirin. Ji ber gelekî di hemî milê xwe de hatibûn fatisandin, mafê ya hatibû çewsandin. 2012 pêwîstî hat dîtin ku qada çapameniyê gav bavêje. Ha, bi derfetên herî kêm, bi alavên herî kêm, bi qemîreyên herî kêm yanî bi tunebûnê dest pê kirin. Niha asta ku Rojavayê Kurdistan tê re derbas bû Bakurê Sûrî gihaya asta ku dibistanên ragihandinê tê de hatine avakirin. Ev jî ev dibistan ser çi hatin avakirin? Ser xeta ragihandina azad. Kîjan xet? Xeta Mezlûm Dogan. Beramberî wa siyaseta hate sekinandin û şoreşa Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûrî bi raya giştî re parve kirin. Ew gav jî çi ne? Gerek em bi rengê îhtîrafî, rengê profesyonel em kar bidin weşandin. Em î de ji asta ku agahî dayîn em rojev ava kin. Rojevekî ava kin em hê bêhtir her tiştê di hundirê civaka xwe re raya giştî re jî parve bikin. Nefamkirina civakê ji bo rojnamegeriyê yek û nefamkirina rojnamevanan jî ji karê rojnamegeriyê jî di astekê de ew jî bû pirsgirêk. Rojnamevan mesen pir di hinek dere de her tişt mafê xwe dît. Di vir de ev tiştekî pir şaş e. Di vir de gava vîtiye bo dengê civaka xwe. Yanî civaka ku hey bo dengê wê ragihandina Bakurê Sûrî alternatîfên ragihandinên heye. Ragihandina ku dibê qaşo dibêjî serbixwe me ama tu serxwebûna wê nîne tenê propaganda desthilatdariyê dike. Em parastina civaka xwe dikin û civaka xwe bi raya giştî re parve dikin. Em dengê civaka xwe ne. Em ne dengê desthilatdariyê. Ferq û cudatiya me û ragihandinên dî ev e. Azad ji xwe ji destpêkê heta niha bêdeng nemaye beramberî çu kiryarên heyî. Niha ji bo Bakurê Sûrî û Rojava ji bo kiryarên dewleta Tirk her sal Kiryarên wê wek dosyayekê tê amadekirin bi çapemeniyê heyî re ê cîhanê giştî re tê belavkirin. Di heman demê de zextên ku ser çapemeniyê jî têne kirin ji milê dewleta Tirk ya dagirker ve çi milê başûr bê ser ragihandina Kurdî bi taybet tê kirin. Em beramberî wê pir tepkî didin nîşandan û gelek çalakî jî me li dar xistin û me helwestên xwe jî da nîşandan. Çalakiya Nisêbîn ber bi çav e, dema dewleta Tirk nexwest dengê gelên herêmê yê ku tê qirkirin raya giştî re were parvekirin, li vê derê ragihandina azad erkekî xwe yê sereke dît ku. Va êrîşa bi raya giştî re parve bike û kiryarên dewleta Tirk bêne holê. Ji xwe dema di êrîşên Efrîn de jî grûp hatin avekirin. Va grûpa hem li vir xebat meşand hem li Efrîn dane meşandin. Kiryarên dewleta Tirk bi raya giştî re parve dikirin. Wek dosya dihate amadekirin bi raya giştî re jî dihate parvekirin. Gelek têkiliyên me jî bi saziyên navnetewî re çêbûn. Saziyên girêdayî milên ragihandinê wek Rojnamevanên bê sînor, saziyên parastina rojnamegeriyê, kiryarên dewleta Tirk derheqê rojnamegeriya Kurdî de û derheqên rojnamegeriya herêmê de jî me bi raya giştî re parve kir. Yanî bi êrîşên dewletekî ku sînor derbas kirî hevalên me şehîd ketin yanî. Ev tiştekî ne normal e yanî. Me ev bi gelek saziya re jî da nîqaş kirin. Lê min got te ku dema rojnamevanî bibê berdevkê desthilatdarî û zextên siyasî hebin her tişt tê veşartin. Lê em bêdeng namin yanî çiqas her kes bêdeng jî bimîne ragihana azad tu carê bêdeng nemaye û di karê xwe de berdewam a wî karê xwe berdewam bike.